Evro bi berhevbûna jimareka zor ji berpirs û rêveberên hikûmî û nûnerên qonsulgeriyên welatên biyanî herêmê li parêzgeha Duhokê workshopek ji bo berhingarbûn ji van qeyranên darayîn Herêma Kurdistanê ketî dê de hat encamdan. Di peyvekê de parêzgarê Duhokê didete diyarkirin piştî hatina van awaran bo sinorê parêzgeha Duhokê me wekû kargêriya parêzgehê xizmeteka mezin pêşkêş kiriye û dê di berdewam bîn. Workshopa me ya caradî diyar e dengdaneka baş hebû di nav rêxrawên nîvdewletî de, di nav konsulyata de, di nav netewên rêxrawên ser bi netewên êkgirtî ve û em dubare spasiya we dikeyn bo ew piştevaniya hatiye kirin bo xelkê parêzgeha Duhokê. Herwesan parêzgarê Duhokê didete diyarkirin, hawlatî zêdetir tehemula van qeyranan nakin, daxwaz ji layanên peywendîdar û rêkxirawên nîvdewletî dikin pitir harîkariya me bikin. Ez hêvîdar im, gelek îhsayat û tişt berdest hene bes ez dirêjtir lê nakim, bes ez hêvîdar im ev çende li ber çav bête welgirtin, çunku xelkê Herêma Kurdistanê jî heta hedekî şêt tehemulê biketin. Ya meqûl nîne fermanberek ji parêzgehê dî yên Iraqê rînştî bît li mala xwe li Duhokê an li Hevlêrê an her cihekê dî mûçê xwe kamil û temam welgirîtin heyvane, fermanberek jî li Herêma Kurdistanê mûçê wî yê bûye sîh sedê an 40 sedê an 25 sedê du heyva sê heyva carekê welgirît û ew fermanber şîna heft saeta şûl ket, rojê 10 saeta û 12 saeta şûl ketin û beşekê zor yê vî karî jî xizmeta awara û kempa û penabera pê tête kirin. Rêveberê Bordê Karobarên Mirovatî behs li vî workshopî diket û dibêjîtin. Rastî ev ne workshopayekî ev e ya duyê ye min dike nav sala ya dî jî li heyva şeş me kiribûn havîna vê havînê. Ev e bo hindê ku em xwe berhev kin. Ka em dê çawa li Duhokê em dê şên xwe guncînin li gel va qeyranê ku me heye. Em dê çawa derbasî va qeyrana. Tabî heta em xwe derbasî va qeyrana em pêdivî bi harîkariyê ne. Em pêdivî bi hemahengiyê ne. Li gel rêxrawên nîvdewletî, li gel vî xelkê ku bişên ku harîkariya me bikin ji derveyê welatî. Dihête zanîn bo cara duwê ye ev workshopê bi vî şêweyî li vê re dihête encamdan. Lê niha Herêma Kurdistanê di qeyranên darayiyên dijwar de ye. Ji bo berhingarîkirin ji vê qeyranê ev workshope hate encamdan.